Çand û kultura Kurdî pir pêwîstekî di nava miletê Kurd de belav bibe. Lê niha miqabin miqabin gelek çand û kultura biyanî ketiye nava Kurdistanê. Wekî Kurdistan stratejîkî pir mezin e ji bo dinyayê. Di hêla aborî de, di hêla siyasî de, di hêla ekonomî de. Di her alî de lê van demê dawiyê de di hêla kulturê jî dixwazin bingeha biyaniya di Kurdistanê de daynin. Çi bêt biyanî, çi bêt erebî, çi bê farsî, çi bê turkî. Hela nizanim ruhê tirk ketiye nava miletê me yê başûr xêr ez wî nizanim ama hinekî qet tirkî jî nizanin tewdî bi te re tirkî diaxifin ez şaş dimînim. Tu li kî kîjan malî kîjan otêlî mêz dikî hemî televîzyonê tirkî û çand û kultura Tirkiyê û yê Farsî yê Erebî bi taybetî yê Kurdî pir kêm in. Gerek em bizvirin ji xwe bipirsin em di ku de şaşîtî dikin. Eger miletekî, toplumekî, dewletekî bi çand û kultur û zimanê xwe tê naskirinê. Eger Kurdistan jî bê ez ava dibim bi çand û kultura xwe neyê naskirinê em ê yan bibin Tirk, em ê yan bibin Ereb, yan bibin Fars, yan jî bibin miletê biyaniyê dewletê Ewropî. Canê tu vê problemê ji bo kê vedigerînî? Yanî ji bo kelanên ragihandinê vedigerînî, ji bo hikûmetê vedigerînî? Na ez ji bo ne ji bo xelkê na ez ji bo helbet ki hikûmetê helbet ki ji bo rewşenbîriyê ji bo rewşenbîriyekê ez vî tiştê dibêjim kî pêşî li vî tiştî bigirin yanî bi salayê şerekî di Kurdistan de heye em bi kimya şewitîn em bi bomba şewitîn em birçî man em belengaz man feqîr man miletê Kurd nû nû bû xwediyê statuyekî eger kî tu li vê derkê çand û kultur û zimanê xwe jî neparêzî yanî nayê wê manê kî te welatkî çêkiriye. Îja ku eger ku di her şîn û şayê te de bi tirkî û bi farsî û bi erebî be ew çax em ê bipirsin ji xwe em çi dikin. Helbet kî hikûmetê pêşiya vî tiştî bigire nekî milet miletê çi bike hikûmet pêşî bigire hikûmet dest bide vî çand û kultura kurdî pêş bixîne ew çax miletê mecbûr bizbire. Anînin meytevê Tirkî di vê derê de çêkirinin 10 15 işix Üniversite di vê derê de çêkirinin. Zarê xwe naşînin dibistanê Kurdî dişînin dibistanê Tirkî. Babo dünya dişîne yê Amerî yê İngilîzî yê Almanî yê Fransî hûn dişînin yê Tirkî û Erebî. Yê se yê ku em kirine vî halî İngilîzî û Tirkî û Erebî nîne. Tirkî û Erebî em kirine vî halî. Îca dibêt em çi bikin? Dibêt em kultura Kurdî têkin nava Ereb û Fars û Tirka. Ew çax em ê dewleta xwe quwet bikin, ew çax bingeha xwe quwet bikin, ew çax miletê me şanizde bibe tê de, ew çax miletê me serkeftî bibe tê de, em li her derî em li welatê biyanî bi zimanê xwe kultura xwe beşdarî çandê xelkê bibin, em xwe bidine naskirinê zimanê kundî beşdarî festîvalê xelkê bibin. Lê em dibînin zimanê kurdî pir pir ez nabêjim dîpten tune helbet heye lê têr nake. Kurdistan mezin bûye, Kurdistan 40 50 milyon e têr nake. Em dibêjin em wer dest bidin hev kî di hêla siyasî de, di hêla aborî de, di hêla ekonomî de stratejiya Kurdistan pir xweş û gewre ye em tê de vana bicî bikin, hemiya bicî bikin. Her tişt ji me re lazim e, biyanî jî ji me re lazim e, zimanê biyanî jî ji me re lazim e, lê em ji xwe re nekin bingeh. Zimanê biyanî helbet ji me re lazim e. Zimanê Almanî, Erebî, Tirkî, Farsî her ziman ji me re lazim e. Lê em nekin wekî kultura Kurdî. Cêkî bi kar hat tê anîn em ê bi kar bînin. Cêkî bi kar nayînin em ê zimanê xwe têkine bingeha xwe. Pêşeroja zarokê xwe. Niha canê paşeroja strana Kurdî yan muzîka Kurdî berev kî ve dibînî? Wele meqa min Muzîka Kurdî helbet heye, nekî tune ye. Muzîka Kurdî berê jî hebû wê niha jî hebe. Lê zêdetir zêdetir niha muzîka arabesk û pop û hîp li pêş e. Bele. Canê bîtin vê gavê wisa bitin ku çi astengiya xelkek ji canê nizan ka canê çend astengiya dibînitin dê pêşkêşkirina pêşkêşkirina hunerê xwe de an pêşkêşkirina dirustkirina albûmekê yan konserekê yan jî her çi tiştî canê tu bêjî çend zehmetiyê dibînitin bo dirustkirina karê xwe yê hunerî. Xwedê heta niha min zor zehmetî dît. Min nêzîkî 10 albîm heye. Albîma vî dawî ne tê da. Lê neh albîmê min. Min hemî li Ewropa bi rastî şixul kiriye. Min salekî bifîl dixebitîm heta dawiya salê min albûmek çêdikir. Ew albîm jî dîsa ji bo maf û berwencdiyê miletê Kurd, ji bo girtî û hepsiyê Kurd min ew jî dida miletê Kurd. Min bi xwe ji aboriya wî jî ji xwe re nedigirt, her kes wî dizane. Albîma min a 2011 spasî dikim du sponsorê min min dîtin. Helbet ji min jî min jî gelek hêla aborî de min bi xwe jî alîkariya CDya xwe kiriye. Lê ji kekê îcra re spas dikim. Ew jî hinekî hema ez bêjim nîvî albîmê zêdetir ew ê alîkariya min kir. Bi xêra wî ew albîma min a dawiyê temam bû. Yoxsa temam nedibû hela jî wê li sirê daba. Jê re spas dikim li va mala wî ava be. Li vê derê dixwazim tişkî bêjim. Va sê sal e bi rastî jî helbetî tu hêlî da tu dixwazî me ji hikûmetê çê nedibû. Çê nedibû bi vê rengî min îna nedikir em çê bibi jî bersiv bidim. Ez ji miletê Kurd û Kurdistan. Bê nîqaş. Pir hez dikim eger rokî bêt emrê min hebe jî ez dikarim bêjim fedaya Kurd û Kurdistanê her çar perçe hemî serok û rêberayê zor spas. Spas ji bo Vîn TV, ji pas ji bo we zehmet keşkirin û heta vir hatin zor spas ji we re.